بسم الله الرحمن الرحيم. Ebi navê Xudayê pir dilovanê dilovankar. ألهاكم التكاثر. Şanazî birina bi gelekiya mal û eyalî hîniş îbadetê Xwedê mijîl kirin. حتى زرتم المقابر. Û hîn bi hindê ve mijîl bûn heta hîn çûyne goristana û hatîne veşartin. كلا سوف تعلمون. Edvê vî tiştî hîn hinde mijîl nekirban. Paşî hîn dê zanin ku axiret bo hewa çêtir e. ثم كلا سوف تعلمون. Û hişyar bin paşî hîn dîmahiya vê mijîlahiya xwe dê zanin. كلا لو تعلمون علم اليقين. Edvê vî tiştî hîn hinde mijîl nekirban. Eger hîn bi duristî bizanin hîn da xwe dene paş û da lezê bo rizgarkirina xwe kin. لترون الجحيم. Hîn dê cehennemê bînin. ثم لترونها عين اليقين. Paşî bêguman hîn dê wê bînin. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Paşî roja qiyametê pisyara hemî rengê xweşiyê dê ji hewa ête kirin.